Ekrem Mehşûş cîgirê serokê Partiya Muhafazakaran ji Hesekê li gel min e. Ez ê pirsa hikûmeta nû bikim. Birêz Mehşûş bi xêr hatî. Em ê bi Kurdî biaxivin. Em ne Kurdî ye dizanim. Berpirsekî eşîreta Erebanî lê birêz Mehşûş min hez kir vê bizanim hûn weke pêkhateya Ereb li Rojhilatê Furatê, li Bakurê Rojhilatê Bakurê Rojavayê Sûriyê hûn vê hikûmetê çawa dibînin? Hikûmeta ku nû hatiye avakirin. Êvar baş Xal Gulbuxîn û ji te û ji hemû guhdara be. Yanî îro ev Sûrî teqrîben 54 sal hukmekî îstibdadî bû, hukmekî ne însanî bû. Çû em dixwazin bi sê çar meha hukmê serrast bibe ya zehmet e. Lakin nerîna me û nerînê hemî Sûrî anka hemî Sûrî li Şamê bi li Der'a bi li Humus bi li Lazqiyê bi li Hesekê bi li Qamişlo bi giş jê nerazî ne bi rastî. Heya anka hikûmet karê xwe rast nekir, heya destûr kar baş kar nekir, heya wezîrê anî temsîl ne kamil bû. Yanî em ji ter bên kêmasî heyî kêmasî heyê. Lakin em ke miletê Sûrî ke hemî pêkhatî em dinerin ino belkî çêtir bibe piştî ev wek bê ev teqrîben 54 sal em bi hêvînê ino tiştekî baş çê bibe. Lakin bi rastî hikûmetek destê qilêş destê wê de bû hikûmetek li Idlib bû hatî Sûrî hikûm bike bi rastî zehmet e yanî qilêş avêtin û hatin qelem girtin. Bi rastî ev hikûmet em ke Sûrî ne em ke Ereb in em dibînin lazim ji wa çêtir be. Lazim teawun, lazim destê xwe bide hemî milet, lazim destê xwe bide xweseriya demokratî bê bê çi lazim e. Yanî karê xwe ji xwe dikin. Teban ewamirê wan bi rastî jî tiştê em dibînin ne ji cem ne ji cem wan e. Yanî hikûmetek hat Sûrî stiram kir bê teab bê tiştek. Bi rastî. Sunne jê razî ne birêz Ekrem Mehşûş yanî sun mesela hûn eşîretên mezin in li Sûriyê sunne ne hûn meselen Elewî Xiristiyan Kurd yanî zanim te tu xwarzê Kurdanî Kurd xalê te ne lê bi giştî Kurd jê ne razî ne Xiristiyan in Elewî ne pêk Durûzî ne razî ne hûn problema wer çi ye yanî hûn Erebên sunne û eşîretên mezin yên Ereb li Sûriyê hûn çi dixwazin ji wê hikûmetê? Belê, bi rastî em jî wek Kurdan e, xem nake Kurd Kurd jî Sunne ne, xem nake Durzî jî Sûrî ne, Elewî Sûrî ne. Belê ev tişt tune bû li cem me bi rastî yanî ev teqsîm tune bû li nav heme milet heme pêkhatî. Lakin îro gava mere dinere kes jê nerazî bi rastî. Heya anka karê xwe nekirine, heya anka xelkê bi rîj me re ane, xelkê bi Sofî me îhtirama me ji Sofîya û ji riyê Sofîya heya anka yanî bi alî milet neketine, bi alî xwe ketine, bi alî çi hawa kar bikin heya anka destê xwe nedane milet. Rast hukm ji berê çêtir e, tu dihere Şamê, tu dihere ez berî ez berî 14 sal e neçûm Şamê, ez berî 20 roja li Şamê bûm. Bi Xwedê Şam bûyî wek sûkekî adî ne Şama tu zanî, teban tu li bixwînî, tu ji Kobanê tu zanî Şam çi yê. Bi rastî heya anka heya anka hundirê Şamê nezebitandine, heya bigihînin welatê dinê wek bê bigihînin Qamişlo û le bigihînin Dêrê û le bigihînin ev. Thanî şî bi rastî dest ewilî dest pê kirin kuştinê Elewî ye, ev ya ne sinne û ne insanetî qebûl dike. Yanî heya anka ev hikûmet vî karî îro bû teqrîben çar mehê wê heya anka tiştek neqedimandî, hew tu zanî qedimandî kes ji te re nabê wer yanî wek hikûmeta berê xelkê dihevsêxê na tune yê. Lakin em bi hêvî ne û xemnak em ê mecalê jî bidin wan. Divê em jî ecele nekin. Yanî îro ke te hat dewletekî xirabeyî dewletekî talan kir dewletekê şebê wê cê çûyî milyonek însanet hefsa de yî tê wer jî melometê li wan bike tê bê bi sê meha 54 sal xirab e tê werê bê çar meha çêkin ev jî bi rastî zehmet e em edirê didin wan. Lakin heya anka hikûmeta 29 mehê çêkirin teqrîben 23 wizaret heya temsîl ne ew temsîl bû ji temsîla ewilî çêtir ji hikûmeta a mueqeta ewilî çêtir bû rast e. Lakin ne ev hikûmet. Ê millet mesîne. Tanî şey em ne em ne muhasasa ne. Divê wella wezîr giş ereb bin ew wezîrek fille bi wezîrekî kurd bi wezîrekî jin bi em ne vî tiştî xem nake tu çi wezîr bike millet ev 14 15 sal teebî millet birçî bû millet dixwaze tişkî ev hikûmet destê xwe bid millet heya anka tiştek ji millet neqedimandine. Zêdeyî milyon û nîvek du milyon muwezzif hene heya anka nîvê wan ratibê xwe ev çar meh nestendine. Bi rastî ev teşkîlê wezaret anînin rast wezaret in wezîr in û bi şehade ne teqrîben lakin bi rastî heya anka kar nebûyî. Em ke Sûrî ne ke Sunne ne bi rastî gava em jî ji vî xelkê em jî ji vî miletî bin ke ge file bû ke xiristiyan bû le misilman bû ge şîî bû le durzî bû le elewî bû le kurd bû giş Em giş bi rastî em dixwazin yanî heya anka pêk pêkatiyek yek jî rehet nebûyî. Leennu em bêjin ala esas me me rejîmek rejîmek hat xeyirandin hat guherandin divê jê çêtir were heya anka me çêtir bûn me nedîtî bi rastî. Gelekî spas. Ekrem Mehşûş cigirê Serokê Partiya Muhafazakaran ji bajarê Hesekê û Kurdiya te jî gelekî xweş bû. Spas xal, spas xal li bixêr.